Li nivîsingeha Tevgera Ciwanên Kurd li bajarokê Girkê Lêgê Saziya Civaka Sivîl ya Demokratî li Sûriye, CCDIS, û bi amadebûna hejmarek jinên Kurd ji bajêr, projeyek hat pêşkêşkirin. Di wê civînê guftûgo hatin kirin li ser xalên pir giring li rola jina Kurd di civakê de. Îro li bajarê Girkilegê em îro hatin wek Munezema Merkez El-Mujtema El-Medenî û Demokratî fî Sûriye CCDS û bi alîkariya Tevgera Ciwanê Kurd em hatin vê projeyê pêk bînin. Proje me wek nîqaşek meftûh e, wek civatek di navbera jin û jinê de de em bikarin jin em binêrin jin çi mişkilê wê hene, çi pirsgirêk hatine pêşiya jinê û em bixa em bikarin jinê xwe biweînin ka çi li ser e û çi dixwazê. Bi rastî ev proje gelekî me gelekî dest pê kirine û em dixwazin berdewam bikin tê de ji ber ku me dît ino rola jinê gelek pirsgirêk tên. Li wê civînê nerînên pir cuda hebûn, lê veguhastina ramanên bi şêweyî demokratî wêneyek pir balkêş bû li civînê. Ev semînara he îro hatiye daxistin bi alîkariya hevalên me ji Dêrikê hatine li Girkêlegê em rûniştine. Em çawa alîkar bin bi jinê re, em çawa jin azad bê, çawa keç û jinê me divê yanî em çi projeyekî heye em deynin pêşketina jinê, azadiya jinê em çi em çi karî bikin û em rûniştin û niha projeyek heye li pêşiya me û em efkarê me cuda hene her yekî cuda nêrîna xwe didê û em dixwazin pev re alîkar bin em ji nêrînê hev feyde bikin. Hedefa me ji vê rûniştinê em dizanin niha ji berê niha rola jinê ji berê sewrê û piştî sewrê em gihan em çawa bîn ji berê şoreşê û piştî şoreşê em gihan çi merhelê û wext wextê şaşîtîn an çin Tadayên ser me hemî ji beriya niha û hilolê me pêşerojê de çi ne jê re em ser van nuqta bisekinin û em jê re bikin. Jina Kurd li Rojavayê Kurdistanê gihiştiye radeyekî pir bilind û azad û nimûneyeke ji berxwedanê. Berzan Hisên Girkê Legê, Ark.